Xwendekarê min ê hêja, ez bi hêvî me hûn rehet bin û hûn baş bin. Îro waneya me ya siyemîn e ji pirtûka Çand û Sinc refî hefta. Waneya me ya siyemîn çêbûn û pêşketina çandê. Em ê derbasî mijara xwe bin, lê berî em derbasî mijara xwe bin ez dixwazim piçkekî em vegerin li jiyana xwezayî û mirovê destpêkê çawa jiyana xwe wê demê didomand û wê demê çawa xwe parast. Em karin bêjin mirovê destpêkê bi civakbûnê xwe parastiye. Ew mirov ku bi tena serê xwe jiyan bikira tenê mabana tu nedibû. Hem ji aliyê lawira ve bi devê lawira çû yan jî bi ji aliyê xwezayê ve ji germa ba serma ba nikarîbû xwe biparêzê bi tena serê xwe. Em karin bêjin bê bi civakbûnê va mirovan û mirovê destpêkê ê kilanê em karin bêjin wa xwe parastin bi civak bûn. Em karin vê xala yekemîn deynin di waneya xwe de. Mirov bi civakbûn nikare jiyana xwe berdewam bike. Yan jî bi tena serê xwe nikarî jiyan bike û me ji we re sedem diyar kir ku tu nedibî. Mirovê derveyî kilanê ya derveyî civakbûnê ew mirovê ha tu nedibî. Em ê ên em ê bê çawa mirov di vê civaka xwezayî de xwe parast, çanda xwe pêş xist. Me got we çawa wê çanda xwe roj bi roj di civakbûnê de pêş dixê, di demê pêşî de çavdariyê, çavdêriya xwezayê dikir. Şopandina xwezayê dikir. Çi tiştê ro bi ro wî û endamê kilanê ya endamê golev kombûyî ev çavdêriyê ha, ev xwezaya ha ro bi ro dixistine bin xizmeta xwe de û pêş dixistin. Ev civakbûn wisa û çandbûn pêş ket. Bi keda va mirovê destpêkê de yê ku gavên yekemînî civakbûnê danîne, wisa ev civak pêş ket û hate parastin û didomînê heta niha. Yanî niha gavê em tê de, gavê ku me pêş xistî û nifşekî da nifşekî û nifşekî lê zêde kir heta da nifşê dî, ev qa gavê yekemîn mirovê me bav û kalikê me pêşîn ev tiştê han, ev gavên han yekemîn danîn û hişt ku ev civaka ha li ser piya bisekinê û xwe li ser erdê bigirê. Me gote we di dîroka pêşketina civakê de çêbûn û heman demê çêbûna civakbûnê û çandê bi hev re berdewam e, bi hev re pêş dikevin, bi hev re civakê ava dikin. Niha em ê bîn ma çawa civakbûnê çawa di dema pêşî de mirovê destpêkê de çawa xwe diparast. Me got em karin bêjin bê vê civaka yekemîn xwe diparast biriya komkirina giya, nêçîrvaniyê, xwe li hev kom dikirin heta xwe ji meselan xetereyekî derve de xwe diparastin hemê bi civak bû. Û xwe zêdekirin û xwe parastin hemê diriya civakbûnê de xwe diparastin û xwe didomînandin. Di piştî vê demê re êdî pêşketin çêbû, pêşketina hizir çêbû. Em karin besa vê xalê jî deynin li ser tepê daqena ku em bala xwe jê bikişînin. Mirov bi civakbûnê xwe parastiye. Û jiyana xwe didomîne. Jiyana xwe bi vî rengê parastinê bi civakbûnê xwe didomand û me ji we re got ku civak û çandbûn jî ev bi hev re her tim û tim pev re ne. Yanî jev cuda nabin ji ber ku karê ku wê demê dikirin, alîkariya bi hev re dikirin, parastina ku bi hev re dikirin heme êdî di dema pêş de dibê çand. Ji vê civakê re. Em niha karin bê ev dibê sedema ev mirovê ku ev gavê yekemîn ji civakê re jimardanî dibê rêgezî civakî ya niha ku em tê de. Em karin vê xalê jî binivîsînin ser depê. Ev rêgezên ku civaka civaka mirovê destpêkê bi kar anî. Dibe bingehê Vê bingehê civakê û heya niha didomîne. Em bên ha bêna bi vî awayî em karin bêjin bê mirov û lawiran xwejev cuda kir. Çawa mirov û lawiran xwejev cuda kir? Me got here tiştek di vê civakbûnê de pêş diket, diafirand û dibû çand. Li vir pêş li vir hizrê van mirovan jî pêş diket. Xwe bi hizir ji lawiran cuda dike. Xwe êdî tişta diafirînî weke mesela em karin bêjin bê agir çawa destpêka afirandina agir û çawa êdî lê zêde dikê û çawa roj bi roj tiştê ji bilî agir jî gelek tişta diafirînî û her ku diçe lê zêde dike. Ev qaşî em karin bêjin bê çi guhertinê çê dibin, çi divê civakê de çê dibê, bi destê mirovan çê dibê, li pêş dikeve û tê guhertin û ji nifşekî derbasî nifşekî nû dibê. Em karin bêjin em bê Mirov bi civakbûn hêzeke gelekî giring çêdike û xwe bi vê hêzê jî ji zehmetiyê xwezayî, ji zehmetiyê ku pê re derbas dibe, xwe derbas dike ji veqa zehmetiya bi vê civakbûnê. Û va tengasiyê gelekî mezin, gelek tengasiyê niha ême jiyan ji me re hêsan e, jiyan ji me re ne weke gavê yekemîn ku wa dayî, gavê yekemînî wa dayî gelekî zehmetî bi wa re derbas bûn. Ê me niha ji me re hêsan e lê ji wê di wê demê de hûn karin bêne hişmendiya xwe çawa mirovê tazî bûn, birçî bûn, bê parastin bûn, bê xanî bûn, bê tiştek bûn. Ev qas bi hizir û bi keddayîna xwe ev qa tiştê hat pêşke xistina û xistina çand ji xwe re û zehmetî derbas kirina. Ji esasê vê yan jî bingehê vê vê çandaha bingehê vê civaka ku hatî avakirin heme bi hevgirtinê bû, bi alîkariyê bû, bi pevşêwirînê bû. Ev têgiha di jiyana wan de xalê sereke bûn. Em ger em karin bêjin em bê eger ev taybetmendiyê Nebûna mirov jî nikarîbûna jiyana xwe bidomînî. Wê nikarîbûna weke mirov xwe li hemberî mercê wê demê, mercê xwezayî, mercê lawirê ku gelekî tirsiya wa hebûn, nikarîbûn xwe biparêzin ku ne bi vî rengî civakbûn jiyana xwe berdewam kiribana û xwe parastibana. Lewma em di dîroka mirovahiyê de ji çanda bingehîn re dibêjin çanda civaka komînal û demokratîk. Ji ber ku ev çanda komînalî demokratîk li ser va bingehê herî baş hatibûne avakirin. Weke me ji wer got azadî, ev xwe em karin bêjin xalê wê gelek in yanî çiqa em bijimêrin hê wisa zehf hene yanî em nikarin hemikî li gor vê demê em bêjin. Bes li gorî ku va bingeh ava kirî em karin ê sereke em bê azadî bû, em bê civakeke demokratî bû, em bê şêwaza wê şêwazeke wilo jiyaneke xweş bû, jiyaneke aram bû, jiyaneke azadî bû, temayî nebû, ez ezî nebû, milkiyet nebû, her tişt. Di xwezayê de ê her kesî bû. Hemû bi hev re alîkar bûn, her tişt kom dikirin, her tişt bi hev re dixwarin, her tişt li hev parve dikirin. Ev jiyana we, jiyana demokratî herî ya xweş derbas bûyî ev bû. Em karin bêjin bi giringî ev jiyan jiyana ku wa derbas kirî jiyaneke ez dibêjim kêm zehmet maye di niha vî wextî de vê jiyanê bibînî lê got herê xwe bi ser got te de berdê te herê mirovê me berê mirovê me piçkî bi temen mezin wê karibê veqa tiştê berê ji were şîrove bikê bêjê ev tiştî ya hebû ev tiştî ha baş bû Mirov hijêkirin hebû, mirov bi hev re alîkar bû, li gunda ku dirabû şixulek dikirin, hemû bi hev re dikirin, dawetek vana, kêfek, kêfxweşîk vana, çi vana bi hev re alîkar bûn. Mînakeke biçûk ji mînaka wê jiyana berê ya xwe zer. Em dersa xwe li vir bi dawî dikin û em ê derbasî pirsê nirxandinê bikin. Û niha jî em ê derbasî pirsê nirxandinê kin ya waneya xwe çêbûn û pêşketina çandê. Pirsa yekemîn em karin bêjin wisa ji me pirs dike çima mirov bi tena serê xwe nikarê jiyan bike. Me got mirov tena serê xwe nikarê jiyan bike ji ber ku nikarê xwe biparêzê tena serê xwe tune dibê. Ji loma tena serê xwe nikarê jiyan bike. Yanî ji bo parastina xwe, ji bo domdariya xwe xwe biparêzê bi civakbûn divê jiyan bike yanî ji ber vê sedemê nikarê tena serê xwe jiyan bike. Pirsa duyemîn em karin bê mirovan çawa tengasî derbas kirin. Mirova tengasî derbas kirin sedema yekemîn civakbûnê bû, hemê bi hev re jiyan dikirin û bi hev re alîkar bûn, ji loma çi zehmetiyê ku bi ware derbas bûn, karîbûn va tengaziya derbas bikin bi civakbûn û bi alîkariya hev. Pirsa siyemîn valahîna em karin ji we re bixwînin û valahiya jî bi peyvên guncav dagirin. Mirov çiqasî mirov çiqasî çanda xwe çê dike ew qasî jî valahî ji xwe çanda xwe ye çê dike ew qasî jî civakbûna xwe li pêş dixe. Aba mirovan bi civakbûnê hêza xwe kiriye yek û tengazî derbas kirine. Ev in pirsê me yê nirxandinê hêsan bûn û hindik bûn, em bi hêvî min ku hûn tê gihiştin û ez herdem ji we re demê xweş û kêfxweşiyê ji we re dixwazim. Hûn dimînin bi kêf û xweşiyê de.